Mihemed heger tu dengê min dibihîsî dixwazim wê dîsa ji te bipirsim. Min got darbesta Şehîd Salih Muslim doh gihişte bajarê Kobanê û di pêşwazîkirina wê de dîmenên gelekî xweş we kişandibûn bê çawa gel xwedî li wê keda wî ya bi salan derdikeve. Li kêlek konê sersaxiyê yê ku hatiye vedan jî dixwazim nas bikim peyamên ku jê derketin, merasîm dê kengî bêne li dar xistin, vê yekê ji we nas bikim. Heger tu dengê min dibihîzî tu bersiva wan pirsan bide baş e. Belê, roj baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Bi rastî duh ku cenazeyê Şehîd Salih Muslim gihîşt bajarê Kobanê ku gelê Kobanê bi hezaran berê xwe dane gundê Qumçiyê ku li başûrî bajarê Kobanê bi zêdetirî 30 kîlometr dikeve ku derbasî wê derê bûn. Benda cenazeyê Şehîd Salih Muslim man ku li wê derê ji bo pêşwaziya wî bikin ku doh gihîşt Kobanê ku bi pêşwaziyekî heybet bi hezaran ji gelê Kobanê ku cenazeyê Şehîd Salih Muslim ku derbasî navçeya Şêranê bû ku bi xwe Şehîd Salih Muslim ji Şêranê ye ku di nava navçeya Şêranê de hat gerandin piştre derbasî Bibûrin. Piştre derbasî bajarê Kobanê bû û di nav bajarê Kobanê de jî hate gerandin. Piştre derbasî morgê bû. Jixwe îro wê merasîma 12 şehîdan wê were lidarxistin ku 12 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk in. Her wiha ku merasîma Şehîd Salih Mislim wê îro di saet 12 de li Şehîdliga Şehîd Dicle ya bajarê Kobanê wê merasîm were lidarxistin. Jixwe gelek mîvan jî wê hebin îro li çi ser astî Bakurê Kurdistanê, li ser astî Başûrî Kurdistanê, her wiha ji Rojavayê Kurdistanê gelek kes wê beşdarî vê merasîmê bibin ji siyasetmedar, her wiha ji partiyên siyasî û ji sazî û dezgehên rêveberiya xweser ku wê îro li Kobanî amade bin wê beşdarî merasîma Şehîd Salih Mislim û 11 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk bibin li vê derê. Ji xwe niha haziretî tê kirin ku di saet 12 de li vê derê ev merasîm were lidarxistin. Ji xwe ji destkêliya şehadeta Şehîd Salih Mislim ku konê sersaxiyê li li pêşiya mala Şehîd Salih Mislim hatiye vedan ku ji wê kêliya destpêkê ya şehadeta wî û gelê Kobanî û sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser her wiha partiyên siyasî yê bajarê Kobanî berê xwe didin dibin konê sersaxiyê ku serdana konê sersaxiyê dikin li wê derê jî gelek axaftin hatin kirin, gelek mesaj hatin dayîn çi li ser navê Rêveberiya Xweser, li ser navê gelê Kobanî, li ser navê partiyên siyasî. Yanî di wan axaftina û mesajan de ku ev yek dihat diyarkirin bal dikişand ser xebata ku Şehîd Salih Mislim daye meşandin di van salên dirêj de ku gelek zordarî jî dîtiye, gelek zehmetî jî dîtine di taybet di dema rejîma Behs de lê tevî wê yekê jî ew têkoşîn berdewam kiriye. Îro ew soz tê dayîn bi taybet di bin konê sersaxê de ku wê Ew têkoşîna ku bavê welat Salih Mislim dabû destpêkirin û di wê di wê xetê de jî gihîşt şehadetê jî lê wê berdewam bikin vê têkoşînê wê armanca ku Şehîd Salih Mislim ku pê xebat dikir, têkoşîn dikir wê berdewam bikin ku bigihînin wê armancê. Yanî bi taybet Hevjîna Salih Mislim Eyşe Efendî ku bi navê Yadê Eyş tê naskirin li bajarê Kobanî ku bi xwe Şehîd Salih Mislim bavê şehîdan e jî ku Eyşe Efendî hevjîna Şehîd Salih Mislim ev yek dianî ziman ku çawa di bin darbesta kurê xwe de şehîd Şervan ku soza berdewambûna têkoşînê û xeta azadiyê ku da wê berdewam bike. Ku careke din wê di bin darbesta Şehîd Salih Mislim de ev soz were nûkirin, were dubarekirin. Wê ev xebat, ev armanca ku pê kar û xebat dikirin wê bigihîne sêrî, wê ti carî jî gav paşve venekişîne. Yanî ev bi taybet mesaja hevjîna Şehîd Salih Mislim bû. Lê her wiha yanî mesaj û soza her Kobaniyekî û her. Kesayetê ku Kobanî de heyî ji partiyên siyasî, ji sazî û dezgehên rêveberiya xweser yanî ev mesaj di bin konê sersaxiyê de dihat anîn. Ca di bal bikişînim ser vê yekê îro merasîma 12 şehîdan wê li bajarê Kobanî were lidarxistin ku him merasîma şehadet yanî yê şehîd Saleh Muslim e her wiha Merasîma 11 şehîdên ê Hêzên Sûriya Demokratîk in wê li Kobanê bi hazirbûna gelê Kobanê, bi hazirbûna gelek mîvanên ku ji derveyî Rojavayê Kurdistanê her wiha ji herêmê din ê Rojavayê Kurdistanê wê beşdarî vê merasîmê bibin. Gelek spas dikin nûçegihanê me Mihemed Mistefa li gel me amade bû hewl da van agahiyan li gel me û li gel bîneran parve bike we gelek spas dikin.